بدەستپێکردنا ئۆپەراسیۆنا کۆنتڕۆلکردنا باکوورê Reqayê nêrînên cuda di navbera aliyên siyasî Rojavayê Kurdistanê de derketin. Enekesê dibîne got tu berjewandiya Kurdan di Reqa de nîne û beşdariya hêzên Sûriyaya Demokrat biryareke şaş e. Ez nabînim wek xwendina siyasî ti berjewandiya Kurdî di rizgarkirina Reqayê de û ti şerê ji derveyî deverê Kurdî goxor têma qurbaniya bidin. Qurbaniyê me gerek e ber deverê Kurdî bi tenê de bin û bes. Ji aliyekî din ve serkirdeyekî Partiya El Wehdê got partiya wan di nava Encumena Sûriya Demokrat de ye û hêzên Sûriya Demokrat hêzeke ser wê encûmenê ve ye dibîne got berjewandiya Kurdan ew got wê aramiyê li devera xwe peyda bikin. وقتا رقا بروخي داعش بحر في خطرا وي لسر كردستاني نمادميني و تيك برناوي بقلكي هاسان بي لسر دستين بيشمرگين كرد ويبكا ويبجا وهيزين ناف دولتي او خطر لسر هرمين كردي ضعيف ولواز دبي Pisporekî leşkerî û stratejîk dibîne di şerê kontrolkirina Reqa de hêzên Kurdî bûne cihê baweriya hêzên hevpeymana navdewletî. Lewma bi girseyî di vê operasyonê de beşdarin. اختيار القوات الكردية هێزên Kurdî dan xuya kirin ku pişt bi wan ve tê girêdan bi taybet di şerê dijî Daişê de. Her wiha ti hêzên hevpeyman ji Amerîka re li ser zemînê tune ye. Lewra Amerîka şerê Daişê de baweriya xwe bi Kurdan tîne. Operasyona kontrolkirina Bakurê Reqayê di 24 Gulanê de ji aliyên hêza Sûriyaya Demokrat ve hat ragihandin û heyan ha di doma û derdorî 6 kilometran ew hêz pêş veçûwa û nêzîkî 16 gundan kontrol kirina. Operasyona kontrolkirina Bakurê Reqayê kir got aliyên siyasî Rojavayê Kurdistanê li ser wê nakok bin. Nerînek dibîne berjewandiya Kurdan ew e ji navbirina Daişê û nerînek dibîne rizgarkirina Reqayê ne ji Kurda tê xwestin. Aştîtî şêr û daw Hewlêr